Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer. Hûn, ez, tu, hûn, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Azad. بله. بابو متى؟ بله ام كان اللي بنرن؟ بله تدخوازی عزیز بله از خوازم. نیشته بکم بنیره ابكي او باوی منه بابيتا بله. بابيتا چند ساليه؟ باوی من 6 سالیه ها چی کاری دیگه؟ باوی من مامۆستایە اوه ابجي جاتا؟ ev jî diya min e ها دياتا چند ساليه؟ diya min jî 55 saliye اوه چی کاری دیگه؟ diya min diya min jî mamۆstayە او شما مستيا belê اوه kan binêre berên ew ابكيا ev ev bapîrê min e بابيريتا belê yanî kalikê min بابيريتا چند ساليه؟ bapîrê min 85 saliye شتو بنج erê ابجي ew Pîrete? jî dapîra min e yan pîrika min e belê او چند ساليه؟ ew jî 80 saliye tedît قال لك وينك كفنا rast e kevin lê dibînî çindê xurtin بله بله خورتن li ser xwe ne zanî bapîrê min pêşmeregiyekî kevin bû پێشمەرگە بوو خویایە binêre li vê de jî wêneyekî wî heye binêre temaşeke binêre ew jî li vê derê 35 saliye bapîrê min dibînî çindê xurt e پڕ جوانە tedît ئەف کیە؟ خۆرت؟ ew ew xort birayê min e ئۆ برایتە ناوی وی چییە؟ navê wî Robîn e ڕۆبین belê ڕۆبین چەند ساڵیە؟ Robîn 20 saliye 20 ساڵیە belê ئەبژی خوشکەتەیە؟ ew jî xwîşka min Şîlan e ها شیلان چەند ساڵیە؟ Şîlan 17 saliye ها برایتە 20 ساڵیە؟ xwîşka min jî 17 saliye belê و تو چەند ساڵی؟ ez 35 salî me ون سێ خوشک و برانە em sê xwişk û biran e باشە ئۆ ئەف کیە؟ ew kî ye ew ew cîranê me ye ها و ئەڤل بالێ باوەرە؟ ew jî cîranê me ye belê باوەر ناز کرد bawer te dît بەلێ بەلێ ئۆ ئەف کوچکیە؟ kûçikê me ye ئۆ چەند ساڵیە؟ çend salî ye Tu nizanî 5 salî ye em bêjin 5 salî ye çi karî dike? keçik kûçik çi karî dike Bi kurmancî gava ku mirov bixwaze li yekî bipirse bibêje xusiyetî wî bizane navî wî bizane çi karî dike çi dike ji bo tiştan em dibêjin ev çi ye lê ji bo kesan em çawa dibêjin ew kî ye yan ev kî ye ne wiha ne wisa bawer War be. em dibêjin ev kî ye Kî ye? ji bo zilaman mirov navî wî dibêje û mirov êyê lê zêde dike mesela em bibêjin Azad birayê xwe bi te dide naskirin Azad tu yê çawa bibêjî tu birayê xwe bi bawer dide naskirin bawer ev birayê min e tu dibînî Başê. Kêfxweş. bira û min ji bo ku bi hevdû bên girêdan em êyê lê zêde dikin Ev birayê min e. min e lê ji ber ku bira bi ayê xelas dibe û ê lê zêde dibe du tîpên dengdar bi tîpa kelijandinê yê dikeve nava wan ji bo ku wan bi hevdû ve girê bide ji ber wê em dibêjin ev birayê min e ev Lê. birayê min e heger em bibêjin tu êdî keçek ji malbata xwe bûyî bide naskirin bidî naskirin tu çawa dibêjî şimdi bawer ev dotmama min e Kêfxweş bû. mirov gava ku keçeke dî naskirin mirov ayê lê zêde dike mirov dibêje ev dotmama min e an jî gava xuşka mirov be mirov dibêje ev xuşka min e Ev xuşka min e.
باشه لگاوا که مروف ده او باوین خود دی ناس کرن مروف چاوا دبیجه باور ev dew bavên min in. Ev dê û bavê min in. وان یک بی یک بدی ناس کرن چاوا دبه یک بی یک بده ناس کرن Diya min e, ev jî bavê min e. Ew diya te ye, Belê, ew jî bavê te ye. min e. Belê. تفهم کر Çawa ez ê bêjim ew xwişka min nîne? Tu ê bêjî ew ne xwişka min e. Ha. Ev ne xwişka min e. تفهم کر Ha, tamam tamam. چاوا که مروف ناوی خود دبیجه هر وها گوا که مروف بخوازه نینیای ببیجه مروف نیه لیزه ددکه ev خوشکا منه ev نه خوشکا منه Ev xwişka te ye, ev ne xwişka te ye. تفهم کر He, min fehm kir. Azad. بله. بابو متى؟ بله ام كان اللي بنرن؟ بله تو دخوازی از بله از خوازم. نیشته بکم بنیره ابكي او باوی منه بابيتا بله. بابيتا چند ساليه؟ باوی من 6 سالیه Aha. چی کاری دیگه؟ باوی من مامۆستایە اوه ابجي جياتها؟ ev jî diya min e Aha. Diyata çand saliye? diya min jî 55 saliye اوه چی کاری دیگه؟ diya min diya min jî mamۆstayە او شما مستیا؟ belê اوه بکەم بنێرە برێن ew ابكيا؟ ev ev bapîrê min e بابيرتا belê yani kalikê min بابيرتا çand saliye؟ bapîrê min 85 saliye شتو بنج erê ابجي ew Pîrete jî dapîra min e yan pîrika min e belê او çand saliye؟ ew jî 80 saliye tedît قال لك وينك كفنا؟ rast e kevin lê dibî çin dê xurtin بله بله خورتن li ser xwe ne zanî bapîrê min pêşmeregekî kevin bû پشمرگه بو خویایا binêre li vê de jî wêneyekî wî heye binêre temaşeke binêre ew jî li vê derê 35 saliye bapîrê min dibî çin dê xurte پر جوانا tedît اي ابكيا؟ خورت؟ ew ew xort birayê min e اوه برايتا نبي ويتشيا؟ navê wî Robîn e روبين belê روبين çand saliye؟ Robîn 20 saliye 20 ساليه بله. ابجي خوشكته؟ ew jî xwîşka min Şîlan e ها شيلان çand saliye؟ Şîlan 17 saliye ها برايتا 20 ساليه؟ xwîşka min jî 17 saliye belê ها وتو çand saliye؟ ez 35 salî me اها ونسي خوش كبرانا em sê xwişk û biran e باشا اوه ابكيا؟ ew kî ye ew ew cîranê me ye اها وقبل بالي باورا؟ ew jî cîranê me ye اوه belê باور ناسكت bawer te dît بله بله اوه اف küçük ya kûçikê me ye اوه çand saliye? çend salî ye Tu ne zanê? 5 salî em bêjin 5 salî ye E çıkar yedik ya. Sana keçik kardık kûçik çıkarî dike Sana kardık. به کرمانجی گاوا که مروف بخوازه لیکی بپرسه ببیجه خصوصیتی وی بزانه ناوی وی بزانه چی کاری دکه چی دکه جبو تشتان ام دبیجن ev çiye لی جبو کسان ام چاوا دبیجن Ew kî ye? Yani ev kî ye? نه وها Ne wisa bawer? War be. ام دبیجن ev کیه کیه؟ جبو زلامان مروف ناوی دبیجه و مروف ایه لزیده دکه مثلا ام ببیجن آزاد برای خواه بتدیده ناس کرن آزاد توی چا ببیجی؟ تو برای برای خواه منه. به باور دیده ناس کرن Bawer ev birayê min e. تو دیبینی؟ باشه. کیف خواش بی؟ برا و من جبو که به هفدو بین گریدان ام ایه لزیده دکن
ev brayê min e. Min e. lê ji ber ku bira bi ayê xelas dibe û ê lêzê dibe du tîpên dengdar bi tîpa kelijandinê yê dikeve nava wan ji bo ku wan bi hevdû ve girê bide. Girê bide. Ji ber wê em dibêjin ev birayê min e. Ha. Ev Lê birayê min e. heger em bibêjin tu êdî keçek ji malbata xwe bûyî bide naskirin bidî naskirin tu çawa dibêjî? Şimdi bawer ev dotmama min e. Kêf xweş bû. Mirov gava ku keçeke dî naskirin mirov ayê lêzê de dike. Mirov dibêje ev dotmama min e an jî gava xuşka mirov be mirov dibêje ev xuşka min e. Ev xuşka min e. Baş e. Lê gava ku mirov dê û bavên xwe didî naskirin mirov çawa dibêje? Bawer ev dê û bavên min in. Ev dê û bavê min in. Wan yek bi yek bidî naskirin çawa dibe? Ev. Yek bi yek bide naskirin? Diya min e. Ev jî bavê min e. Ev diya te ye. Belê. Ev jî bavê te ye. Min e. Belê. Te fam kir? Çawa ez ê bêjim ew xuşka min ne? Tu ê bêjî ew ne xuşka min e. Ha. Ev ne xuşka min e. Te fam kir? Ha, tamam. Çawa ku mirov navê xwe dibêje her wiha gava ku mirov bixwaze neyîniyayê bibêje mirov neyê lêzê de dike. Ev xuşka min e, ev ne xuşka min e. Ev xuşka te ye, ev ne xuşka te ye. Te fam kir? He, min fam kir. O roj baş. Çi kuşke? Kuşke kiye? Tuşku derkati. Aa. Vacelo vai, web app. Oh. Cigaramı Tuşku derkati. Kura de bela xajma vekelo. Hadi. Çabuk kuru çabuk. Kura belem rahat Hırsma rının. kafelo, hırsma kafelo. Kabinlerim, nasıl binerim? Muçidinden nasıl binerim? Txazi bizani. Kale kuşkan kar, kale babi xaka da. Nazdaki? Ha. Nasılkın? Af kuçki. Kuçke meyi. Ha, nade kuşkevici faşist bu. Baverçisi. Na, ne faşist bu. Kura de beçe. Bıgaç pa faşist Hara kuşkevici. hara. Baver. Her. Çe? Her. Hey, yaz maraklı olan be. Hara lo. Bauer. Mane kurdi, buname. Mane ne ya?